Rêxistina zarokan, ya netewên yekgirtî UNICEF li Sûriyê re kand, ku 5 zarok li bajarokê Ghouta Rojhilat, ya bi ser Şama paytexta Sûriyê ve bûne qurbanî, û daxwaz bi hawarçûna 137 zarokên dorpêçkirî ji aliyê rejîma Esed ve li wê deverê kirin. Roja yekşembe di daxuyaniyekê de ji aliyê rêxistina netewên yekgirtî, ku 137 zarok temenê wan di navbera 7 heyva ta 7 salan de ye. Tendurustiya wan gelek xirab bûye. Rastiya nexweşiya gurçikê hatine. Ji ber kêmbûna xwarinê, pêwîstiya wan ya bi lez bi derman heye. Nûnerê netewên yekgirtî li Sûriyê, Firana Kêzara Gand, ku bi hezaran zarok dibin bandora nexweşiyê û bilindbûna tundûtûjiyê de ne. Serbar kir ku sîstema tendurustî têk çûye. Û dibistan bêhtirî heyvekî ye hatine girtin. Û pêwîstiya wan bi jiyaneke xweş û aram heye. Her wiha, ew zarok jiyana wan bi tirsî derbas dibe. Û dem hat ku hemû aliyê bi karekî rast rabin. Wê tundûtûjiyê rawestînin. Hejmara niştecîyên Ghouta Rojhilat nêzîk 400 hezar kesî ye. Û alîkariyên mirovî ji sala 2013 ve li ser wan hatine birîn.